Niha jî bere xwe dime cem me birêz Hoşeng Îsm Gemor endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de ku gotûbêjiyê li ser raporta meha Sibatê ya PDKS bikin. Mamoste Hoşeng demê te baş bê ez ê ji dawîn mijare ku raportê behs kiriye danûstandinên kurdî kurdî dest pê bikim ku weke ku di raportê de hatiye PNK rêgire li pêşiya berdewambûnê û di binpêkirinan de berdewam e. Gelo armanc û Armancên sereke ji dirustkirina va binpêkirinan ango dema ku PNK dixwaze danûstandin kurdî werine jinabirin di vir de çi berjewendiyek jê re çêdibe, çi dikeve berjewendiyayê de û ziyan çi ne? Kerem ke. Demê hewa baş û demê temaşevanê hewa baş bi rastî ji destpêka damezrandina Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî ve Heta wekî rojê îro raportên me mehane tên çapkirin û di nêv rêxistinê berê dihat gerandin. Ew raport di wextê rejîmê de bi rengekî veşartî dihat belavkirin lê a niha bi rengekî eşkere Waqeyê siyasî şirove dike çi li Kurdistana Rojava be yan çi li Başûr be yan çi li Kurdistana Tirkiye be yan li çi li Sûrî bi rengek am be. Ji ber pirsa te ew em dikarin bêjin bila berpirsên PYD meselên çareser bikin, ew bi hêviya we ve çareser bikin, ew mişkile li cem we ya û ew xirûqat li cem we tên kirin, ew êrîşên gon dikin li ser encûmenê û ew êrîşên dikin li ser pêşmergên roj û û li ser başûrên Kurdistanê û li ser rêbaz û xeta kurdayetiyê, ew beşekî ji wa yê tên dehfandin. Ji aliyên dewletên dagirkerên Kurdistanê ve yê ku nehêlin ti pirsgirêk û guftûgo û danîstandin bên kirin li ser çi parçên Kurdistanê bê. Em hêvî ne ku ew beşê ku di PYD'ê de dixwazin pirsgirêka çareser bike û guftûgo herin serî, ew va mesaila çareser bikin di nêv xwe de. û hedekî ji van mesaile re danine heta ev dayên standin û guftoguên di neqeba me û û PYD'ê de Baş e mamoste Hoşeng bi bi nerîna te aliyê diyê danûstandinan PNK û ku mezintirîn partiya we PYD ye cidî ne di danûstandinên kurdî kurdî de? Wek min da xuyakirin beşik heye ne cidî ye, dixwazin ev mesail hemî bên ber avêtînkirin, lê beşik heye kesin welatparêz in di nêv we de kesin kurdperwer in, kesin qurbanîn mezin dane, dixwazin ev pirsgirêk bê çareserkirin di neqeba kurd û kurda de yan neqeba partiyên kurda de ew beş heye. Gor nêrînê min jî ewî beşê welatparêz niha mewqifê xwe beşekî jê daye xuyakirin û xwe di cihê xwe de sekinandiye têkilî ti kare nabin, gelek cihên berpirs in têkilî ti kare nabin ji ber va kiryarên ku tên kirin ji aliyê beşekî ji yên berpirs û serkirdayên pkk re yên êrîş dikin li ser rimûz û miqedesatên miletên Kurd di Rojavayên Kurdistanê de. Baş e mamoste Ev pirsgirêk Belê. Ev pirsgirêk bila ew çareser bikin û em jî alîkarî bi we re çareser bikin. Yek ji armancê me çareserkirina hemî pirsgirêka ye. Yek ji armancê me guftûgot neqeba tevayan rêxistinên siyasiyên Kurdî Tevayan ayîn û tevayan miletê ku li Rojavayê Kurdistanê de bê kirin. Ev yek ji armancê me bî ji destpêka damezirandina Encûmenê Niştimanî Kurdî ve heta wekî Baş e mamoste Hoşeng di vir de di raporta PDKS'ê de hatiye vê carê behsa rewşa aborî û rewşa jiyana rojane ya xelkê kiriye ku tê de dibêje di risteke wê de tê hatiye gotin ku xelk diçe ser zibil Gihiştê wê astê jiyana xelkê ku li ser zibil nanê zarokê xwe bin yan ku ji nêza diçin ser wê di nayên dixwin. Yanî niha bi nerîna te li gorî ku di raporta siyasî de hatiye rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê gihiştiye çi astekê di vir de dema ku bigihê herê ser zibil nan bêne ji bir çiya. Ew min bi çavê xwe dîtiye. Yanî min bi çavê xwe dîtiye ne tenê rapor dibêjin û xelkê xelkên Rojava û welatparêzên Rojava hemî jî rojane li ber çavê xwe dibînin. Wedayê Rojava bi rastî wedayekî gelekî tehlûke ye. Welateke roj bi roj xira dibe, roj bi roj aboriya wê tê dizîn û aboriya wê tê perçiqandin û tê wêrankirin. Em dikarin wek bêjin binya tehtî ya Rojavayên Kurdistanê tevayan bajarên wê roj bi roj diherifê. Roj bi roj menatiq tên terîbkirin û çav lê tên girtin ji aliyên desthilatên ku niha hukm dikin li ser Rojavayê Kurdistanê. Ez nabêjim di Rojava, ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê di nêrîna min de jî çi însanê tesmiya Rojava tenê li Kurdistana Sûriye bikê, xiyanet li miletê Kurd dikê û li Rojavayê Kurdistana Sûrî dikê. Baş e mamoste Hoşeng kî berpirs e di ber wê çendê de ta ku astê jiyana xelkê bigihê astekî herî xirab? Te behsa te'rîbkirinê jî kir. Berpirsyar di ber van bûyeran de û pêşveçûnên Rojavaya Kurdistanê kî ye? Bê guman PYD desthilata li Rojavayê Kurdistanê niha de. PYD nikare hikûm bike li Rojavayê Kurdistanê. Ew berpirs e. Nikarî îdara miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê bike, ew berpirs e. Çike şirîkatiya Kurda qebûl nake, ew berpirs e. Kesên xerîb anîne kirine desthilat, ew berpirs e di va mesela hemiya de. Û û dîrok jî wê vê berpirsiyê ji rojê werên û ji wa serkirda û desthilata ku niha hikûm dike li Rojavayên Kurdistanê û wê li ser binivîse û rehmê li ti kesî nake di va mesaela de ne nivîskarên me û ne rewşenbîrên me wê rehmê li xirabiyê nekin û xirabiya ku îro li ser Kurdistana Sûriyê de tê. Baş e, niha li gorî derencamên raportê amaje pê kiriye, derencam wê çi bin mamoste? Yanî berê Rojavayê Kurdistanê di dema niha de û li gorî va pêşveçûnên ku niha heye li çi aqarekê ye, li çi sînaryoyekê em bêjin? Gor nêrînên me yanî ew raporta ku niha hatiye ewdîkirin belkî xalibiya wê li ser cidiyetê sekiniye lê gelek tişt anî jî hene yanî em ê wê bikin ku guftûgo dayînsandin di neqeba me û PYD'ê de çêbe yan desthilata ku li Kurdistana Sûrî çêbe yan heta welewkan nîzam jî bê li ser berjewendiyê miletê me wê bê kirin yan opozîsyon bê bi hukmê em di opozîsyonê de ne wê bê kirin û em ê bi cemîyê wesaila şer bikin ji ber berjewendiyên miletê xwe di rojavayên Kurdistanê de çi şerê siyasî bê çi şerê çekdarî be çi şerê îqtîsadî bê em ê şer bikin ber berjewendiya miletê xwe di Kurdistanê de. Lê em hêvî dikin miletê me jî arîkar bê. Ewî kesî rûreş bikê ew kesê astengiya got guftûgoyê de çêdikê di neqeba partiyên siyasî û neqeba encûmenê yê nûnerê miletê Kurd heqîqî di Rojavayê Kurdistanê de li ser astê duelî û ser astê iqlîmî û ser astê Baş e mamoste Hoşeng ez ê derbasî mijara serdana Papayê Vatîkan bo Herêma Kurdistanê bibim ku dengvedanek mezin dû xwe ve anî. Gelo bandora serdana wî çi bû? Wê bi çi rengî derencam ser Herêma Kurdistanê bin û girîngiya vê serdanê çi bû? Kerem bike. Tiştekî hatina Baba li Kurdistanê gavekî gelek girîng bî. Kesatî wek Baba çûyînê wê heta li dewletên gelek mezin gelek kêm e. Ji ber Baba qîmetikiya wî heye û Vatîkan weznikiya wê ya siyasî û ayînî tevaya dinyayê de heye. Ez bawer im Xiristiyanên li mentiqê jî û taybet Vatîkan û û serkirdayên Vatîkan jî irtiyahekiya wa mezin di aliyê Kurdistana Başûr de heye û û di aliyê cenabê Serok de heye û îhtirama we û teqdîra vê rêbazê û vê xetê û ji tevaya ayîniyên ku li ser Kurdistanê dijî nêv Kurdistanê de dijîn û li dinyayê de dijîn. Nuqta dîtir gavekî gelek mezin nû baba gotinik ya wî heye yanî ew gotin nayê. Nayê lexwekirin ew di astê nêvdewletî de. Ev ziyaret muhim bî û gerek em bi qîmet bigirin û gerek em pê şehnaz bin û pê serbilind bin û sipasî hikûmeta Qîm Kurdistan dikim jî ew qîmetê mezin û ew pêşwaziya mezin dayî Babayê Vatîkan û eryehîk li cem xiristiyanên Kurdistanê şiklik am çêkirin ino ti ferq û jidabîn di neqeba ti ayîna de li cem me nîn ne li Baş e tevaya mamosta partiyên Hoşeng di vir de li gor ser astê navdewletî û bi taybetî welatên ku destwerdanê di Sûriyê de dikin Amerîka, Rûsya, Tirkiye, Îran, her rejîma Esed bi xwe. Gelo ev çi guhartin siyaseta we de hatiye kirin di sala nû de sala 2021 an em ê ji Rûsya dest pê bikin kerem bike. Waqi'ê Sûrî ku dê re derbas dibe waqi'ekî muxtelif e di Rojhilata Navîn de. Pirsgirêka Sûrî heta niha netiye çareserkirin. Gelek sedemê wê hene. Yek jê mesalihên duwelî ne, yek jê ez bêjim te mesalihên îqlîmî ne wek dewletên Tirkiye û dewletên Xelîc û Siûdiyê û sîraa Rûs û Amerîkiya li mentiqê de gotê kirin. Û tişta herî xirab û ne cihê rehetiyê ino li Sûriyê de nehatê kirin sîraa taîfiya ya di neqeba her du mezahibên Şîe û Sine de tên kirin, xelk li ser nav û ser hewiyê tên kuştin îro di Sûrî de. Ew hale mixabin li Iraqê jî heye, lê me nedixwest ew hale ku li Sûrî jî vebigirê, lê bî waqeek û îro li Sûrî ji ber wê ev sîra bi rengek Baş e mamoste Hoşeng. Amerîka di stratejîta nû de bi taybetî ku Joe Biden desthilata Amerîka wergirtiye wê tu guhartineke berçav bike? Yê me dibe em Kurd bikarin berjewendiyê xwe û berjewendiyê Amerîkiya bi hev re bimeşîne. Berjewendiyê Amerîkiya tevaya dinyayê de bi rê dikevin. Kî bivê û kî nevê. Gerek e vê meselê tedarik bikin. Em ji ebretê, ji tecaribên ku niha li ser Kurdistanê re derbas bîn, em bibînine. Li ber çavê me Heşda Şebî wextê Hewlêr bombebaran kir bi saroxê me, bi saroxê xwe bersiva Amerîkî jê re hebî û bersiva wê bi rengekî kurt û bi rengekî tûj da. Bila em Kurd bi wê meselê bifikirin. Berjewendiya miletê me bi kî re bi rê bikevê, em teamilê bi hukmê bi siyasetê dikin. Talbet Encûmena Niştîmanî Kurdî berjewendiyê me bi kî re bi rê bikevin, em Baş e mamoste mamoste Hoşeng di vir de ev welatên ku destêwerdanê di krîza Sûriyê de dikin gelo cidî ne di çareserkirina krîza Sûriyê de yan jî bi rengekî dî pirs pirseke din ev welat Bi çi rengî krîza Sûriyê li gorî berjewendiyê xwe bi kar tîne? Her welatek gor berjewendiyê xwe kar tîne û her du teyarên mezin yê Şîe û Sine jî ew jî gor berjewendiyên xwe yên ayînî û gor berjewendiyên xwe yên madî têkiliyê wa bi Sûrî de ne. Rûsya helîfê stratejî yê mayî jê re di Rojhilata Navîn de yan dikarin bijin nêv dewletê Ereba de Sûrî maye. Wê bi hemî rengî hêza xwe bixê di Sûrî de ji ber bimînê li ser lingê xwe di Rojhilata Navîn de yan di nêv dewletên Ereba de. Ez dikarim bêjim her dewletekî gor mesalihê xwe kar dike di Sûrî de, ti kes li gor berjewendiyên miletên Sûrî û feqîr û tepeserên Sûrî ti gavan nabêje. Baş e mamoste Hoşeng, bi berjewendiyê Kurdan ango siyaseta kîja welatî yê ku destêwerdayên Sûrî de dikin dikeve xizmeta berjewendiyên Kurdan de? Amerîka, Rûsya, Tirkiye, Îran ew ê ku destêwerdanê dikin. Siyaseta kî ji welat dişo nake bêhtir dikeve xizmeta Kurdan de. Çi dewleta yan çi rejêma îro li ser Sûriyê berjewendiya miletê Kurd biparêzê û tefahem di neqeba me wa de hebe li ser pirsgirêka Kurd di Rojavayê Kurdistana Sûrî de em ê bi we re bin û bidistînin heta welew kan nîzam jî bê. Bi hukmê em opozîsyonê de ne jî û me tê quwet û hêza opozîsyonê li ser xwe ferz nekiriye, nikarê li ser me ferz bike. Îro em û PYD yan em û desthilata ku li Kurdistana Sûriya desthilat dike û hukm dike em dayên standinê dikin, me izin ji opozîsyonê nexwestiye. Em wek encûmen bi rengekî zelal dibêjin em yê pirsgirêka Kurd li Rojavayê Kurdistana Sûrî çareser bike, em ê guftûguwa li gel bikin ji ber berjewendiyê miletê xwe. Baş e, gelek spas ji bo birêz Hoşeng Simgemor, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye û dilgerm bûyî. Gelek spas.